دیاردەیە گرتنا سەرماڵان bi mebesta diziyê li Efrîna Rojavayê Kurdistanê berbelav bûye ku di encamê de xwediyên mal ji ber beravaniya diber mal û milkên xwe de dibine qurbanî. Duh li navenda bajêr grûpeke nenas girtin ser mala welatiyê bi navê Elî Ebûd lê di dema welatiyên navborî hest bi wan kir ku dixwazin mal bidizin hewil da beravaniyê bike lê di encamê de bû qurbanî û jiyana xwe ji dest da. Li gor jêdera taybet ku ji dezgeha Arker ev agahî eşkere kirine ku welatiyên navborî ji Erebên Êla Emîrate yên jî kevin de li herêmê hatibûn bicihkirin. Li aliyekê din ji bilî ravandina ciwan û welatiyên bi temen ji aliyê grûpên çekdar ve di vê dema dawiyê de êdî jin û kes jî bi buhaneyên cuda têne binçavkirin. Di 18 Tîrmehê de grûpên çekdar û polîsên leşkerî hejmarek ji welatiyên Kurd piştî girtin ser malan ew ravandin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di raporteke xwe de ragihand ku li ser rêbenda gundê Turindê yê Efrînê grûpên çekdar mamosteya Kurd ya bi navê Nîrûz Mehmûd piştî telefona wê pişkinîn kir ew ravand û tanîha çarenivîsa wê nediyar e. Li navçeyê şera jî heman rêxistinê balkişan ser ku grûpên çekdar bi danê sibê demijmêr 6 girtin ser gundê Dîkmedaşê û 6 welatî di nav wan de kesên bi temen jî hebûn ravandin. Navên Kurdên hatine ravandin ev in: Yusuf Henîf 65 salî, Ehmed Hesen Arif 55 salî, Luqman Fehmî Mihemed 40 salî, Abdulhamîd Hemîd Hemze 38 salî. Herwiha ciwanê bi navê Riyad Elî Cuma 25 salî ku beriya demekê bû 6 heyvan di zîndana Mehsera ya Ezazê bi tûmeta leşkeriya neçar ji peyedêrek kiribû hatibû zîndankirin û li hember serbestberdana wî gujmeyek pereyên zêde hatibûn dayîn. Li herêma Çiyayê Kurmêj tevî derbasbûna bêtir ji salekî û 4 heyvan ji desteserkirina Tirkiye û grûpên çekdar lê hîn jî rewş aram nebûye û binbêkirin rojane têne encam dan.